Vir ave. Vir qolekî te lêxê. Qolê dî awerê. Îro dîroka heftê meha hefta. Zaten weke tê zanîn ev pêngava duyemîn e. Pêngava tunekirina çeteyên DAIŞ'ê. Ew şaneyên ku li hundirî bajarokê Dêrezorê de, li hundirî alanê Dêrezorê de xwe jî digirtin. Ev pêngava duyemîn li ser bangawaziyê Şêx û Rûspiyên mentiqê hate avêtin. Li gorî wê jî Hêza Sûriya Demokratîk pêwîstî dît ku pêngava duyemîn dest pê bike li hember çeteyên DAIŞ'ê. Ev pêngav hêzên ku di hundirî wê derê de cihê xwe digirin, Hêza Sûriya Demokratîk, Meclîsa Dêrezorê ya Eskerî, Asayîşa Dêrezorê, Hêzên Komandos, Yekîneyên Parastina Jin tabî bi tensîqekî resmî bi navberê Hêza Qesedê û navberê Koalîsyonê de li ser erdê Dêrezorê. Coğrafî destpêkê ji alî Busera de dest pê dike û heyanî xeta Furatê yanî li ber avê re hetanî giştî heta ku derê pêwîstî were dîtin ev pêngavê dewam bike. Zemanê wê ne diyar e, arta li gorî pêwîstiyê zemanê diyar bibe. Gezinti.